المجتمع السوري متعطل. Civaka Sûriyê gelekî tîna tiştên ku ji mêj ve jê bêpar mabû. Ango ez bi temamî piştrastim ku gelek pirtûk ji heftê salan ve derbasî Sûriyê nebûne û eger pirtûkekê diyarkirî jî hebûya. Dibe ku gelek kes li ser bihata darizandin. Nezanî bi awayekî sîstematîk û birêkûpêk bû, ango nezan hiştineke rastexîn hebû. Carinan nav hene ku bi bêgunehî û bêalî diaxivin. Ji ber ku her tiştê ku filan kes çap dike qedexeye. Her tiştê ku ev weşanxane çap dike jî qedexeye ku derbas bibe sansûrê tiştek nedixwin, tenê ji ser navê. Navê vê pirtûkê aşê şeytana bû, lewma hat gotin eger kar bi şeytanan vebe, wê demê mesele gelekî hêsan e, bila derbas bibe. Lê aşê şeytana sernavekî xapînok bû, bi hûlgilî behsa bûyerên Hemayê û tawanên ku Hafîz Esed û birayê wî Refat Esed kiribûn dikir. Dema ku ev gotin di vê romanê de dîtin, dinya li hev ket û sed û heştê kesên ku di sansûr, ragihandin û pirtûkxaneyên niştimanî de kar dikirin hatin girtin. Ew hêdî hatin berdan, lê du kes man ku ew jî pêşangiyakar û kesekî din bû. Her wiha hat qedexekirin ku pirtûkên min wek Transît ji Libnanê derbasî Urdunê bibin, 25 salan li Urdunê man heta ku Xwedê rizgarî dame. Ango weşanger hatin û di bêrîka xwe de gelek rastiyên winda, fikirên winda û tiştên winda anîn. Ji sala 1958 heta Bişar Esed reviya her tişt ji bo Kurdan qedexe bû, ango ji Kurdan re qedexe bû ku pirtûkeke bi zimanê Kurdî çap bikin. Partiyên me jî xwedî belavokên me hanebûn ku qedexe bûn, di jêrzemînan de dihatin çapkirin û bi dizî di nav mirovan de dihatin belavkirin. Em piştî 63 û 7 salan ji vê zordariyê dikişandin, zordariyeke çandî, olî, heta em ji hemû zordariyên folklorî jî dikişandin. Îro rojeke nû ye, em ji vê roja nû re dibêjin Newrozeke nû ye ji bo me yekem beşdariya rastexîn bi navê Kurdan, em di beşê Kurdî de beşdar bûn. Me hemû pirtûkên xwe yên kelepûrî, dîrokî wêjeyî, hunerî û heta ci û bergên xwe jî nîşan dan, îşallah di qonaxa bêde em ê weşanxaneyan jî vekin. صار في تقرير أمني وصار Rapora ewlehiyê hat dayîn û ji ber weşandina pirtûkên opozisyonê encamên wê yên ewlehiyê çêbûn. أهم شيء هلا Ya herî girîng niha ew e ku ew li vir li Sûriyê vegeriyan ser wergirtina moletê û pirtûkên wan ên girîng vegeriyan. Ji ber ku divê pirtûk çiyên opozisyonê bin, çiyên giştî bin, her pirtûkekê bi qîmet bigihîje destê her kesî. Niha weşanxane hene ku heta ji welatên Erebî jî derbasbûna wan qedexe bû, ango mîna hewayê nemûmkin bû, min dît ku heta rewşenbî jî qedexe bû. Me carinan nêçîra hin kovar, hin pirtûkan govaran dikir ku digihîştin destê me û me didît ku hin rûpelên wan çirandîne. Ango em bereva jî bûn, her tiştê qedexe balkêş bû, dema te rûpelekî çirandî ji pirtûkekê yan jî kovarekê didît. Em bandor dibûn û diçûn bi her awayî, li wê digeriyan da ku agahiyê bi dest bixin. Derbarê wan pirtûkên ku li Sûriyê cem hebûn û nedihatin weşandin, bi rastî gelekin û gelek ji wan ên zanyarên ku bi eslê xwe şamîne û em tiştekî li ser wan nizanin. Niha gelek pirtûkên wan hatine weşandin ku bêguman me tiştek li ser wan nedinivîsand û heta ew weşanxaneya ku dixwest wan pêşkêş bike. Di cihê de dişandin girtîgehê.